Merhaba gelî temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xweşewîst. Hemû serçav û serher hatin. Bi xêr hatin Kurdnameya Keremo, bi xêr hatin ekranên Netew TV. Bi bernameyeke din, bi bernameyeke reng bi reng li ser ekranên Netew TV dîsa em li pêşberî we ne. Piştî hefteyeke din dîsa bi mêvanên min yên ezîz li stûdyoyê amade ne û ez li pêşberî we me. Hêvîdar im ku em ê dem û dewranekî xweş bi hev re derbas bikin. Pir zêde dirêj nekim mêvanê xwe bi we bidim nasîn. Berê jî di bernameya Kurdnameyê de kekê Nezîr bûbû mêvanê min, Nezîr Egîd. Ser çavê min, ser serê min re hatî. Gelek spas. Ser serê min hatî. Û di vê navberê de ji bo ku bi alîkariya tembûrê jî bike kekê Hîkmet îro li vê derê. Kekê Hîkmet ser seran hatî. Ser çavê min, ser serê min bi tembûra xwe jî kekê Hîkmet ew ê mêvanê me be. Gelê temaşevanên hêja heval û girên ezîz kekê Nezîr, Nezîr Egîd. Ji Bedlîsê ye, ji Tetwana Bedlîsê ye. Sala 1972 yan da li Tetwanê li gundê Bêluhê tê dinê. Berhemekî wî heye. Albûma wî ya yekemîn derketibûna hin xebatê wî yê dijî derbarê albûmê da hene. Ez û Kekê Nezîr demekî dirêj em hevdu nas dikin. Ama beje 12 13 sal e belkî bama biçû 15 salan em hevdu dinasin. Xwedê ke me hevdu nas kir. Erê wallah. 100 cara. Navenda Çanda Lotus 2006, 7, 8 ev 14 15 sal e em li gel hevdu ne. Dina dema damezrandina Navenda Çanda Lotusê de piştre jî bû Navenda Çanda Med demekî dirêj e em hevdu re kar û baran dikin. Kekê Nezîr demekî dirêj e bi çand û huner û kelepûra Kurdî re bi muzîka Kurdî re eleqedar e. Heke kêmasiyekî min hebe tu dikarî temam bikî. Bi muzîka modern yanî muzîkekî modern jî çêdike, bi enstrûmanê re jî çêdike û xebatê wî yê çanda dengbêjiyê jî hene. Gelek spas. Ser serê min, ser çavê min re hatî Kekê Nezîr. Kêmasiyê te tune. Em çi bikarin hevparî deyne dere de. Gelek spas. Ser çavê min hatî, ser serê min. Em jî te û bernama te pîroz dikim. Rastî çanda ked û emeka ku tu didey em jî hemî temaşe dikin. Ser serê. Keremo serkeftî ye. Em bi hev re înşallah ew ked û emeka tu didey dûvedirêj em ê hê jî eger ku emirê me dinê be em ê hev re bi xebatê başî bikin û serkeftin her hebî. Ser serê min re hatî. Ez jî gelek şad im ku hevalên wekî te, dostên wekî te, hostayên wekî te, muzîkjenê wekî te her li kêleka Keremo ne, li pişt Keremo ne, bi Keremo re di nava van kar û baran de ne ku Keremo jî dikare tiştekî bike. Heke û nebin em bi hev re hene. Yanî hemû miletê Kurd bi vî rengî ye di çandê de wisa ne, di siyasetê de wisa ne derê. Ew kaniya ku em jê avê vedixwin û ew cihê ku em dixwazin biçinêkê jî heman cih ye. Ser çavê min, ser serê min re hatî. Kaniyekî navê gul û sosin e. Gulê me yekê, kaniyê me yek e. Wisa ne. Em re gelê spas. Kekê min, ser serê min re hatî. Em di destpêkê de stranekî ji te guhdarî bikin, piştre em behsa xebatê te, berhemê te û yên pêşerojê jî bikin. Baş. Stranekî were meydanê. Kerem ke. Kekê Hîkmet. Can, can. Birem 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 şeyhim birem Bir şeyhe delal darda kirin Wal berşave me kurda onda kirin Mala hava kerem û ciqa derdê û belay kevel me taze kirin Ah birim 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 şeyhim birim Wala ciqa derda belay kevel. ser me nave kirin Ax birim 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 şêxê mirim. Can, her bêjî. Can Hikmetê bira, can. Ez ê çûme bi dîsê nava gelî. Ez ê çûme bi dîsa rengî nava gelî. Wele nav derketin jotek bilî. Wele jê derketin jotek bilî. Wele yekî wê jê şerbedî nek Seyîd Elî. Ax ax birim birim şêxim birim. Ax wele yekî wê jê şerbedî nek Seyîd Elî. Ax ax birim birim şêxim birim. Ax. Bire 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 şêxê mirin Wal ben şevê me kurda winda kirin Wele çiqa derdoyê bilay kevin me teze kirin Ax birin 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 şêxê mirin Ax. Ez ê çûme hîjana rengî di kortê da. Can bira can. Ez ê çûme xeyda rengî di kortê da. Wele bala xwe di darê zulmê di ortê da. Wele lê nêzîkim darê zulmê di ortê da. Wele bena bidî qirga her du weliyan. Wele benda wî qeçiya serefê di xwedê da. Ax birim birim şêxê birim. Wele wextê ben qeciya. Wele dest û pê çavê şêxê min girtin avêtin pişdarê da. Ax birim birim şêxê birim. Ax birim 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 şêxê birim. Birim şêxê delal darda kirin. Wal ben şevê me kurda winda kirin. Wele çiqa derda bela kevin me teze kirin. Ax birim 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 şêxê birim. Wele çiqa derda bela kevin me teze kirin. Ax birim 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 şêxim birim. Vay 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 vay. Saeta xweş. Gelek spas. Dilê te sax. Spas dikim Kekê Hikmet. Çiqas êş û azar bûne para Kurdan ne wisa? Çiqas mîr û beg û şêx û alimên Kurdan hatine dardakirin. Hezar rehmet li gora wan. Pirsîne bes tu wek Eve êş e, eve êş e, eve êş e, eve êş e, jan e. Min xwest ku ez hemiyan bi bîr bînim. Mala wan xana Xwedê be, ciyê wan bihişta baqî be. Hezar rehmet li gora wan. Rastî. Ji bo Kurdan canê xwe dan, ji bo Kurdan ew ke piştî ewqas ked û emekê hatin dardakirin. Tiştekî wiha piçû erê. Erê em ê aha gorê wan jî nizanin li kê derê ne. Kerem ke. Tiştekî wiha piçû em bivekin niha bi rastî Şêx Seîdê Kurdî bi şêxê mayî Şêx Seîd Sabatullah wextê ku min behsa van tişta bike rûpel têrê nakin wiha min bêjin kerem û her dem Her dem ew kesê hemberê te xebatê xwe cuda dike. Ji bo fasitandina bo bifasitînin xebatekî cuda dike. Rewşa nû de îro de ku em dirên car jî ji bo fetisandinê çandekî ku pûçkirinê hember xebatekî tu zanî her wext dema wî cuda dilêzin ev jî kurd baş dize kurdan pirsîne çima dengê wisa xweş e ê me serê xwe bi janê dewij dilê êşanê me tu ca xweşî nediye ku dilê me xweş be lûrîk e. Wisa ye êş û êş û azar bi rastî jî tu kîjan kevirê li Kurdistanê radikî di binî de êş û janekî heye. Rast. Êşî janeke. Ke kenê dubare ser çavê min ser serê min ratî. Em piçekî behsa xebata te bikin. Berhema te ya albumê. Albuma te ya yekemîn derketibû ji Kom Muzîkê. Tu dixwazî piçekî behsa albuma xwe bikî? Çend stran tê de hebûn û stranê kî bûn? Bi rastî me behsa Kom Muzîkê jî kir vê derê. Bi rastî saziyeke me herî baş e. Dezgeya me ye belê. Dezgehê me ye em ê bizanbin xwedî derketina wî jî em xwedî derdikevin bila ê nû jî xwedî derkevin. Em li hevdu xwedî derkevin rastî berhem em ê bêjin 11 perçan me çêkiribû. Pênc hebû gotin û muzîk yê min in. Yê mayî jî ê Şakiroyê hebekî yek jî Niha me kilamekî bîne ziman ew jî di berhemê de min ji mamoste Kazo guhdar dike silav û rêz ji wê re jî. Her heremê her herema ku em bêjin Xerzan Serhedê em bibêjin heta heremê dinê jî Perçekî ku wetayê wî heye di nava berhemê de me cî dayê. Te xwest bi awayekî Bakurê Kurdistanê hemû di nava berhemê de bi cî bibe. Rast e. Saet xweş. Erê. Lê dibe wextê mirov destpêka tiştekî bike hin kêmasî çêdibin. Ber çavê min bi xwe de wek hunermendek wextê ku ew çê gotin an jî me anî ziman delfetê wî çaxê ewqas me karî pêk anî. Kêmasî hene Lê berhem nasnama hunermend e ku em îro wekî hunermendê îro ku em derixin kinamê ku nav hereman hemû wan bibêjin neçêkin mixabil pêşeroja me wê tarî bibe. Divê em bixebitin bi xwe çêbikin. Tu dizanî çawa ye keko rast e lazim e ew stran û awazên ku di binê axê de ne hunermend, muzîkşen biçin di binê wê axê de stranê bapîrê xwe jî derxin. Û divê ew jî biafirînin ji bo ê pêşerojê, ji bo zarokên li dû wan tê. Eva gelek muhîm e. Eva erka hunermendê kurd e, erka nivîskar û lêkolînerên kurd e. Di vî warî de tu û gelek hevalên wekî te jî hene. Ez we pîroz dikim, mala we ava be. Te ji me re çi bêjî? Ez çi bibêjim? Ez Elî Lo bêjim. Oo, strana ku me wek çavkanî ji Şakiro guhdarî kiriye ne wisa? Erê, Eliyê Pûrto. Erê, Eliyê Pûrto wek ku tu zanî ku malbatekî bi hêja lê Bedlîsê ye. Em bikevnê Çîroka wî jî gelek xweş e. De kerem ke. Tu dikarî tu jî navberê de navbera her du ferdan de tiştekî piçûk dikarî bêjî. Ew qas tu ji me re dibêjî tu jî bêje. Baş e. Tu bêje. Gorê bernameyê em nizanin lê tu çi tiştan bêjê can. Çavê min were meydanê ez ê bêjim. Ha kerem. Were meydanê. Canê, canê. Hikmetê bira destê te sax be. Elî lawa dilê. Ax Ali lawo dile dayika dizine gelme bene bilesiye şin bir esim beldane miştane gonde şebi davazi pormos. Berî da mêrekî bi nemane şûrê xwe tişkiriye danze aşe hezde kêsane. Li ser qebza şûrê xwe nivîsiye xenîne bês pêş mêrê bê xêret û bê wijdan û bê îman e dewê Heyla seyranê li min nemayî. Dayika Elî digo Elî lawa dayika te bi şengê de bi devgeliya pirsiya te şivan û bexwane rêwîngî serê çiyan te digo dayê ez ê çûme bîşa dawazê pormos. Evî pişta min dabû dara şinarê şor ragirî ser serê min erd û asman dara şinarê hevda hejiya Ewî şadxê min zanîbûye tiştekî nava berxê te da qetiya de Heyla seyran li min nemayê. Elî, Elî berxê dilê dayika te bi hedîs e. Law, law genimê rasta bi şêriyê hêşîn bûne temamî çinî nekirine lûs e. Temîn wesiyeta min li te be. Law, temîn wesiyeta min li te be xwe bernede pêşiya dewazê pûrmiz. Va zalima mêrekî bi kefîl e, bi deman e xebîs e. Law, law, şûrê xwe şandiye kaviliya Bedlîsê girê daye bi dozdeh kîse, qesasê serê 24 mêrê bisilman li serê dinivîse. Dilo. Her bijî. Were meydanê. Elî law dilê dayika te bi hedîse. Elî lawa dilê dayika de hedîse Gelmê binê bilîsê girtiye lîse lîse Miştera negotiye şepî şe dawazê pomas Berî da mêrekî bi xêrete bi namûs e Şûrê xwe tişkiriye danze aşan 18 kes e Li ser qebza şûrê xwe nivîsiye Xenîne 25 marî mêrê bê qanûn û bê xêret û bê namûs e dewê Heyra seyranê li min nemayê Dayika Elî digo Elî lawa dayika te bi şengê da devgeliyan te pirsiya şivan û bexwanan te digo dayê ez ê çûme Îşa dawazê pormos ewî mêrê pişta min dabû dara çinarê şor rakirî ser serê min dara çinarê erd û asmanî her da bihejiya ewî çaxê min zanîbê tiştekî nava berxê te da qetiya de Heyla seyranê li min nemayê. Heta te xweş. Bijî. Lê te xweş kek Hikmet. Saeta te xweş. Te vî dengê ji kanî û rûbarên çiyayên Serhedê girtiye, Sîpan girtiye, ji kur aniye te? Bi rastî. Wek berfa Sîpanê diherike çemê yanî Behra Wanê. Gelek spas Emir jî pêş ve çû dibêjî ji te re em nîv emirê bi ne kerem o. Saeta te xweş, saeta te xweş be. Baş e dîsa bi rastî dilê mirov şewata dilê mirov wî kelewazê dikelîne dide te qirikê qirik mejî. Bi rastî xwezaya ku em tê de dijîn ew ji hinekî kanî rûbar û dilşewatê daye hinek tiştî hinek jî Xwedê Teala dema da dinê pêrek tiştekî dişêne. Lê erdnîgarî jî muhîm e. Yanî ez dibêjim ew erdnîgariya ew gund û bajar û kanî û rûbar û ava ku tu lê jiya jî tesîr e li ser vî dengî. Ez vê tiştekî piçûk wiha bêjim ser wî. Me hemiyan jî eger dibistanê bi polan bi me wextê ku çar mehê havînê me rêncberî kiriye ne kerem. Yani çiyekî taybet yê malbata min heye nêzîkê 250 doniman. Ez wê derê ber. Berxa bû. Li wir Sosun Beybîn tu zanî. Ew heye. Nava kevrê de av heye. Gulmêş, herêma me jê re dibêje gulmêş xwe tu zanî. Tu li wan avê dinêrî. Sosun Beybînê dinêrî. Çiya dinêrî, xweşîna wî kulîka. Tu vî dibînî eger ku însan însan ku vî navî çante digot gotî erdingariya te bi jiyan bike ew tişt serî wî dadimêne tiştê zarok ne heta ne ber wî li wê derê niha jî em li wê dijîn. Ez bi xwe dirazêm dijîm. Dewlemendiya wî wê herêmê ye. Dewlemendiya wê erdnîgarê wê xweliyê ye wê axê ye. Rastî ev e ji xwe. Ew e. Saeta te xweş be. Ku kelwaza dilê me jî dete ser ji xwe. Dê rabe guwel. Wisa ye. Kekê Nezîr ser çavê min ser serê min re hatî. Gelek kêfxweş bûm ku tu bûyî mêvanê min. Tu hatî Kurdnameya Kerem û li ser ekranê Netew TV. Ez gelek şad bûm. Em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe lê ez ê stranekî dijî ji te rica bikim û piştre mê xatir bixwazim. Gelek spas. Eh, em ê dîsa biaxivin ne waye? Eh, mê piştre xatir bixwazim. Ya, Stranê bêje. Em dixwazin behsa Keremo jî bikin. Ya, estağfurullah. Ser serê min. Ser serê min. Em bi doçê bikin wala. Kilama ku ez bêjim niha gotin yê min e. Ew jî dengbêjiye ser erdingariya Kurdistanê Bedlîsê ka min çi bibêjim. Were meydanê. Can Hikmetê bira can. Wezê bajarê bi dîsê diketim. Can bira were. Wezê bajarê bi dîsê diketim. Careke din. Bizivire. Dubare ye. Dubare. Dubare bibire. Wezê bajarê bi dizê diketim gelîkî karey. Can bira. Her şam cargê dirikê minarê wa li hev dinêre. Bi şewitê mala neyar û dijminan li me kuştin zar û cêş berê me dane nav axa sare. Wele nabe bele nabe dewra Adem aleyhisselam heya name kame mekî nabe em ê çimkînî dane me welatê xerîbê na miletê biyanî çê nabe nabe. Wezê majarê bi dîsî diketin aşahîzan Ser Simerqeda Şêx Seîd Sebgatula Xewsê Delaley Bi şewitê mala neyar û dijmena li me kuştin zar û zêç. Keremo dayik li ser çemê xalê rûnişti digirî kali kali nale nale. Erê bira erê. Li jor îmdada me maye xaliqê alemê li jêr maye Şêx Seîdê kale. Wele nabe wele nabe warê bab û kalan bê xwedî bê xweda nabe. Em ê çi bikin îdara me welatê xerîbê çê nabe nabe. Erê birako erê. Wezê bajarê Bidisê diketim navçeya Tetwan cihê Şêranê. Heçî bi xêret rakil li ser erdê wan ê. Bişewite mala biray xayin. Şeva serî hilda li ser kozika wan ey. Daykan gule kesko zor zer avdan bi hêsirî çawan ey. Nayê ji bîr kirin xêrî mizên ranî şahên wê rojekî satan bide gora xayinan ey. Wele nabe wele nabe Welatê xerîbê bê xwedê xwe xweda nabe nabe. Wezê bajarê Bidîsê diketim gola Nemrod Çiyayê Zîpanê xela li hev dikir gazî. Eşqa Xecê siya bendaran belgê xwe weja min mane rî dotazî. Bi şewt mala xiyanetiyê çawa li hev kirin neyar boê pêş pirûz pereb xal û xarzî mamo birazî. Wele nabe wele nabe Dara Adem aleyhisselam heyan ame kame meki nabe Em ê çi bikin îdara me Nav xerîbiyê welatê xerîbê axa sarda nabe nabe Way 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 Gelek spas. Siheta te xweş. Em pandemî de nizanî. Zêd cuda me negotiye kila xwe ma xwe bi xwe jî canan biborin. Rast dibêjî ewa ye yanî tiştekî zindî ye huner, tiştekî zindî ye ziman. Yanî heke mirov li serê nexebite û di nava xwe de bi kar neyne û zêde zêde bi ser de neçe ko dibe. Yanî eva tiştekî Cana kêm hesî çê dibe. Wisa ne. Em lêborîna xwe dixwazin ber ekranê. Pir pir normal e. Saeta te xweş be. Hest û dilê te sax. Keko can, te şeref da Kurdnameya min. Gelê spas. Te şeref da Netew TV, ser serê min ser çavê min re hatî. Gelê spas Kerem û xebatê te em serî de te pîroz dikin rejiyê bigire heya ku van ked û emekekî gelekî zehmet e her warê de em neynin ziman lê em dizanin ku dilê me rehet e ciwanê wekî Kerem û Spas dikim. hêj emrê te ciwan e ciwanê wek Kerem û ku emrê xwe Jiyana xwe daye çanda xwe bi xwe, zimanê xwe diaxife, kesekî no dirake dibe arîkariyê bê kesan, bername wiha pîroz çêdike, em jî cihê xwe de cihê xwe tê digirin, wek te em xwe tê dibînin, tu dibî alîkariyê ji me re Çanda xwe re em hîdî çi bêjine te kerem. Serkeftin ji te re. Hûn hunerê bikin, hûn bi kurdî vî karê bikin, ez xulamê çanda we me, ez xulamê xebatên we me. Her karê min, erka min ev e, dikarim wiha bêjim, ew însanê ku, ew bisilmanê ku li mêj û taetê xwe bike, mineta xwe nikare li Xwedê bike. Em jî greva xwe dikin, li mêj û taetê xwe dikin. Çanda me, zimanê me, kultura me, ew karê ku em serê dixebitin li mêj û taeta Kurda ye. Li mêj û taeta me ye em nikarin mileta xwe li kesî bikin. Ser çavê min Kes dikare çandê biqedîne. Em hebe, wê hebe înşallah. Ser serê min, ser çavê min rastî te şeref da bernameya min keke Hikmet. Mala te hezar car ava, te bi tembûra xwe alîkariya me kir. Spas dikim. Mala we hezar carî ava be. Temaşevanên hêja û delal, mixabin em careke di jî hatin dawiya bernameya xwe. Kurtnameya Keremo vê hefteyê jî li vê derê qediya. Heta hefteyeke din ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de lê ji ser ekranê Netew TV neçin deverekî din. Lê wekî hemû bernameyê xwe de dibêjim, bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnin, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixweynin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî bisitrên û bi kurdî bikenin. Bila hemû jiyana we kurdewarî be. Bimînin di xêr û xweşiyê de.